Axa reîsê heşîrê bû û şêr û tekbîra heşîrê hemû bi axa bû. Keja Gulîsor eyala wî bû. Axa çûbû neyl mal bû. Mîhvan ji axa re hatin. Wextê mîhvan hatin memnû bû yek çi aliyê jina, pa Heso xulamê wî bû yekî dî nebûy mecbûr bû çû aliyê jina. Gote kejê got mîhvanê Rizwan axa hatîne, rabe zadekî van mîhvana biqelîne. Kejê rabû çi kir, bi Heso girt got wele ez te bernadim ma tu min birevînî. Axa çûye Xwedê venegerîne, kîskû qelûnê xwe li mal hiştîne, yekê dagire û yekê daweşîne. Tê bihuşta baqê bi çavê serê xwe bibîne. Got kejê kêr nayê, ez xulamê wî me, bi hev çend sal ez Xwedê min tiştek pî nekiriye, min ziryarek pî nekiriye, kêr nayê ez eyala wî ji xwe re bibim. Rabû ketê xwe şeqitand û xwe xwîn kir û xwe hemû li qadê veda û xwe ew kir heta ka Gunha Heso mecbûr bû. Got heke te ez nebirim got ke axa ha zê bijim Heso hol min kiriye wê her te kuşt. Mecbûr bû rabû hespekê siwar bûn û çûn. Heso izne ji Xwedê xwest got hawara min Xwedê û Rebbil Alemîn e. Bî siwara li pîşî em min û keja Gulîsor derîne. Min bikujin û rokî reş bi ser axa de bişîne. Û serê guhdaray sax. Wê ca. Axa çûye Xwedê venegerîne û kîsk û qelûnê xwe li mal hiştîne. Heso were yekê dagre û yekê daweşîne, tê bihuşta baqê û çavê serê xwe bibîne. Heso dibîjê kejê rawe mîvanê daxa hatîne. Xatira navê Xwedê zadekî van mîvana biqedîne. Ez bîjê wele Heso zadekî van mîvana naqedînim hatim birevîne. Swar bûyne û çûyne û serê guhdarayî sax.